Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rabbê alemê ye. Selat û selamên Allah Teala li ser pêxemberê me bin seyyid û serwer û rêzan û serokê me yî Muhammed bi aleyhi salatu vesselam. Û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di rêya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê golpayî rêç û şopa wan weşin heta roja dawî heta roja qîyametê. Dîsa ji Qurana pîroz, kitaba Rabbê alemê, qanûn û nîzam anayasa û destûr û rehbera ku Allah Teala ji me re şandî, em gihane sûretê Hicr ayeta 32. Di behsa ku Allah Teala ji melaîketa re gotibû dema ku min Adem temam kir, min çêkir, jê re hene secdê. Melaîket hemû çûne secdê lê belê Îblîs yanî şeytan ew neçû secdê. Ew menî bû. Îdî Allah Teala qala got ya Îblîso ey Îblîs. Navê wî Îblîs e. Ê çima jê dibe şeytan? Şeytan yanî ji rehma Allah Teala dûrketî. Navê Îblîs ji ber ku Ji rehma Allah Teala dûr ketiye, Allah Teala wî ji rehma xwe dûr kiriye, êdî bû şeytan. Navê wî şeytan. Êdî Allah Teala got ya Îblîs, ma leka? Çi bi te bûye? Çi tiştî nehişt en la tekûne me'es sacidîn got tu jî bibê bi wayê got çûne secdê re. Yanî ya Îblîs Çima tu ne bi wayê ku çûne secdê re yanî wan melaîketê ku ji Adem re çûne secdê tu çima ne bi wa re bûyî? Çima tu bi wa re neçûyî secdê? Del şeytan mêzênin. Bersiva şeytan. Qale, şeytan got, Lem ekun li escuda. Çênabe ku ez herime secdê. Ne layîq e ji min re ku ez herime secdê lî beşerin ji însanekî ku xeleqtehu te wî çêkiriye min salsalin ji heriyê, min heme'in mesnûnin ji wê heriya hişk, reş. Ne layîq e. Yanî ew qerarê didê ha. Allah Teala kaînat xuliqandiye, hemû tişt bi destê wî Allah Teala xuliqandiye, çêkiriye, wî Adem çêkiriye, wî şeytan çêkiriye, wî cin, erd û asîman û hemû tişt wî xuliqandiye. Allah Teala qerarê dê dibê bila kî ji kê re herê secdê, mesela got bila melaîket ji Adem re, ji însanî re here secdê, ey îblîs tu jî jê re here secdê. Qerarê Allah Teala vî miqamî daye ew dibê na wela ne layîq e ku ez herim. Yanî Allah Teala nizanê tu zanê. Ê niha jî kafirê niha jî wilo dikin. Şeytanê însî niha jî ew jî wilo dikin. Tişta ku Allah Teala yasax kiriye û dibê na wela bila serbest bê. Tişta ku Allah Teala serbest kiriye û dibê na wela bila yasax bê. Got ne layîqa ji min re ez ji însanekî re herme secdê. Got ew ji hariyê çêkiriye. Yani qerara xwe li ser qerara Allah Teala re digirê. Ya ma tê qerarê bidê ka kî ji kê çêtir a, kî layîq e ji kê re herê secdê. An wê Allah Teala qerarê bidê. Mesela ev zihniyeta şeytan e. Yani şeytan bi çi çû bû şeytan ji rehma Allah Teala dûr ket. Wî irqê xwe çêtir dît. Çêtirbûn ne tê qerarê bidê ne ez ê bidim ne ew ê bidê. Wê Allah Teala bidê. Ê ê niha jî evan tağûtê niha, evan rejîmê û sîstemê niha yê beşerî ew jî li cem xwe qerara didin. Tişta ku Allah Teala gotiye pîs e ew dibê qenc e. Tişta ku Allah Teala gotiye qenc e ew dibê pîs e. Tişta ku Allah Teala gotiye heq e. Ev tağût dibê wela batil e, tiştê ku Allah Teala gotiye batil e û dibê heq e. Roniyê dikine tarîtî, tarîtiyê dikine rehnî. Ji rehniyê re dibê tarîtî, ji tarîtiyê re dibê rehnî. Ew qerarê dibê zihniyet eynî zihniyeta şeytan e. Êdî Allah Teala got çi? Qala got fexruc minha. Got derkeve. Ji vir derkeve. Fe inneke racîmun. Yan berê ew jî di cenetê de bû got ji cenetê derkeve. Yan li asîmana bû got derkeve ji vê derê. Tu hatiye ricmandin, tu ji rehma min hatiye dûrkirin. Min berî te daye. Şeytanê recîm yanî ew şeytanê ku hatiye ricmandin, hatiye qewirandin, hatiye dûrkirin ji rehma Allah Teala. Û we inne aleyke le'nete û muheqeq le'net li ser te ye. Îla yewmiddîn heta roja cezayê. Yewmiddîn yanî roja cezayê. Ji roja qiyametê re navekî tê gotin yewmiddîn. Yan vê malîkî yewmiddîn xwediyê roja cezayê. Lewra di wê rojê de her kes digihê cezayê emelê xwe. Hemû kes cezayê emelê xwe wê roja qiyametê bînê. Heta roja cezayê le'net li ser te bê. Êdî vî şeytanî çi got vî îblîsî? Qala got Rabbî ey Rabbê min. Mesela got yanî yanî zanê got Allah Rabba lê îqrar nake. Biya wî nake. Bawerkirina tiştekî tenê ne kafiya. Divê got îtaatê bike. Weke niha zî nexweş im ez çime textor, textor dibê wele nexweşiya te ev e, a ez bê temam. Û dibê dermanê te jî ev e, ez bê temam. Mesela ez zanim got dermanê min ew e, lê got ez wa dermana nexwim wê feydê bidê min. Na. Tu zanibê jî got dermanê te ye, ev zanebûn tenê te rehet nake. Divê got wî dermanî wê recetê tu tetbîq bikî, uygulama bikî. Tu biya wê recetê bikî. Rojê sed carî bê wela wê recetê bixwîne bê dermanê min ev e, nexweşiya min ev e û dermanê min jî ev e. Nexweşiya min ev e û dermanê min jî ev e. Ev gotin tenê te rehet nake. Ev gotin tenê te rehet nake. Şeytan ma qey nizanîbû ku Allah Wî kaînat xwe wî wî çêkiriye ew Rabbê ma lê belê ê wekî ku Rabbê te ya ê te naxwe biya wî bike biya wî neke ku nawile ne layîq e ku ez jê re herime secdê. Îdî wî xwe kira Rabb wî qerara da. Îdî ku ya Rabbî fe enzirnî muhletê bide min île yomî yub'esûn heta roja ku însan wê wene saxkirin ji tirba xwe derkevin heta wê rojê muhletê bide ma. Qale Allah Teala jî got fe inneke minel munzerîn Tu ji wa kesê ku ez ê muhletê bidim te yan niha tiştekî ji te nakim îla yewmil wextil melûm heta roja wî wextê melûm yanî pifkirina ewila ku Îsrafîl wê pifkê sûrê heta hingî yanî tu namirê. Heta hingî tê sax bî. Qala îdî ji vî şeytanî vî îblîsî got Rabbî ey Rabbê min bîma axweytenî Ji bo ku te ez ji rê derxistima. Demêzê, demêzê, demêzê. Tu li şeytaniya wî dimêzênî, dibê te ez ji rê derxistima. Yanî sûcê xwe haşa tavêjê stû Allah Teala. Got ji bo ku te ez ji rê derxistima, nabê wela ez ji rê derketima, nabê wela ez li ber emrê te rabûma, dibê te ez ji rê derxistim. Leuzeyyinenne lehum, ez ê ji wan re xemilênim fil arzî, Di erdê de ez ê wa guneha, tiştê heramî ez ê ji wa re wilo xweşik bidime nîşandan, ez ê ji wa re xemilênim. We le ughwiyennehum ecmeîn û ez ê hemûa ji rê derxim. Ez ê te ji rê derxistima. Nabê ez ji rê derketima. Dibê te ji rê derxistima û ez ê guneha li ber çavê wa xweşik xemilandî bidime nîşandan, bi wa bidime şîrînkirin û ez ê wa hemûa ji rê derxim. Îlla îbadeka ji xeynî wan ebdê te minhum ji wana el muxlesîn ê xalis ê bawermend ez nikarim wa ji rê derxim lê hevalbendê xwe wayê dinê ez ê ji rê derxim. Mezin ebdê te yî muxles xalis ku ji te re teslîm in ez nikarim wa ji rê derxim. Êdî qala Allah Teala got haza sîratun ev rêka min e musteqîmun ev rêya min e rast e eleyye haza sîratun eleyye ev rêyeke bal min ve ye yanî ê got vê rê de herê wê bigihîjê min wê bigihê riza min û musteqîmun ev rêya min e rast e ev rêya îslamê Ev rêya min digihîjê ê ku bixwaze bigihê min wê bi vê rê gihênê min û rast e. Allah Teala bersiva wî da ku Inne îbadî muheqeq ebdê min ê bawermend ê mu'min leyse leke nîne ji te re eleyhim li ser wan sultan û ti qeweta te otorîta te li ser wan nîne. Ti qeweteke te rêveberiyeke te li ser wan nîne. Ebdê min ê bawermend tu nikarê biwa. Îlla men îttebaeke, îlla ê gol pey te herin mînel gawîn ji wa ji rê derketiya ji wa kafira pê va qeweta te li ser kesî dî nîne. Yanî otorîta te, rêveberiya te li ser kê ye ê gol pey te wir. Ancak tu karibê wa bixapênê lê ebdê min ê bawermend qeweta te li ser wan nîne. Û we inne cehenneme muheqeq cehennem le mew'iduhum ciyê ku min ji wan re soz daye ecmeîn hemû. Tu û yê ku bidine pey çopa te hemû cihê wa cehennemê ye. Min cehennem ji wan re soz daye. De êdî tiştekî balkêş li vê derê em vegerin sûretê Şuara. Sûretê Şuara yanî sûretê dengbêja, sanatçî, şerqîcî, stranbêj. Em hene wê dirê. Sûretê Şuara ayet 224. Mesela li vê dirê şeytan go xewa. Li ughwiyennum aghweytenî te ez ji lê derxistima. Ez ê wa ji lê derxim. Xewa. Mesela gotina xewayê derbas bû. Exwa, yughwî, xawîn. Şê Allah Teala go ji xeynî xawîna pê ve kes li pey te naçê. Xawîn ê ji lê derketî. Însanê ji lê derketî dina pey kê? Dina pey şeytan. Şeytan kê ji lê derdixê? Xawîna. Mesela em herin bê Allah Teala vê gotinê, vê kelîmê li kîjan ayetê dibehsê. Di behsa dengbêja û stranbêj û sanatçî û şerqîcî û hozan û hunermenda de jî Allah Teala vê gotinê tênê. Dibê çi? Dibê weş şuerao, heçîka şair in. Şair yanî dengbêj, stranbêj, hozan, hunermend, şerqîcî, sanatçî, fennan. Avana yettebi'uhum didina pey riya wa el-gawûn. Însanê ji rê derketî li pey wa diçe. Însanê ji rê derketî, ê ji riya Allah Teala derketî li pey kê diçin? Li pey dengbêj û stranbêja diçin. Hej wa dikin, teqlîda wa dikin, wa dikine mînak û ornek ji xwe re, kilam û stranê wa ezbere dikin. Di mîjiyê xwe de, di hişê xwe de, di qelbê xwe de ezber dikin, hifz dikin. Mîjiyê xwe tije dikin ji wan e. Eynî di vir de got xawîn dine pey şeytan. Însanê ji lê derketî dine pey şeytan, însanê ji lê derketî dine pey dengbêj û stranbêj e. Eynî tişt. Şair jî dengbêj jî weke şeytanan e. Ji xwe carekê Pêxember aleyhîsselatu weselam dît di direkê de wextê ku çûne herbê a diriya herbê de bûn. Sehabîkî ji wê dirê deng hat wilo distrand. Hinek stran min digotin. Pêxember aleyhîsselatu weselam ji wayê cem xwe re got herin wî şeytanî bisekinênî. Bila bihesênî. Mêzine. Ê got kilam û stran got got şeytan. Got wî şeytanî bihesênî. Însanê ji rê derketî dine pey şopa şeytan, însanê ji rê derketî dine pey riya dengbêj û stranbêja. Evê heyranê stranbêj û dengbêja sanatçiya û şerqîciya hej wa dikin, wan teqlîd dikin, wan nas dikin û ji wan hez dikin, ev însan însanan ji rê derketî ne. Ji riya Allah Teala dûrketî ne. Ne ji rê derketî ba ne li pey wan nediçûn. Allah Teala behsa va şaira vî yanî ew şaira ji rê derketî ne weke şeytana ê ku hej wa dikin li pey wa diçin ew jî însanê ji rê derketî ne. Ya Muhammed ma tu nabînî elem tera ennum fî kullî wadin yehîmûn ma tu nabînî ku va sanatçî û şerqîciye di her niwalê de digerin xwe noq dikin. Mana wê çi yanî di niwalê de bê çawa her pîsîtî û fehşatî û genîtî û çepelî û kelaş û melaş û pîsiya wî gundî hemû di niwalê de diherike tabêjine niwalê. Di niwala de her pîsîtî heye. Di nav va kilamê stranê va sanatçiyan de jî her ev sanatçî di her pîslikê de, di her qirêj û çepelî û genîtiyê de xwe noq dikin. Çi pîsîtî mîqrop heye di nav va sanatçiya de ye. Çi pîsîtî çêdibe ji va sanatçî û şerqîciya çêdibe. Tu bê zina zina, tu bê îçkî îçkî, tu bê qumar qumar, tu bê esrar esrar, tu bê eroîn eroîn, tu bê qumar faîz, tu bê reklama pîsîtiyê û zinayê, kilamê wa, stranê wa ji xwe serî heya binî fahşatî ne. Reklama zinayê ne. Her pîsîtî ji va sanatçî û şerqîciya çêdibe. Êdî Allah Teala got, Ey şeytan ti qeweta te li ser ebdê min nîne îlla ê ji rêderketiyê golpey te herin. Xawîn. Xewa. Ve inne cehenneme le mew'idum ecmeîn. Cehennem ciyê we hemûa ye. Laha ji vê cehennemê re seb'etu ebwab in. Heft deriyê cehennemê hene. Heft deriyê cehenemê. Lî kulî babin ji her derîkî re minhum ji wan cuz'un meqsûmun payek hatiye veqetandin. Ji her derîkî re cuzek hatiye veqetandin. Wê her yekî derîkî veçe. Her kafirek hevalbendê şeytan wê delîkê biçe. Mesela Allah Teala behsa kafira kir, behsa hevalbendê şeytan kir ku cihê wan ceheneme ye. Îdî niha behsa teqwadara kir. Innel mutteqîne fî cennatin. Muheqeq însanê teqwadar Ê ku teqwaya Allah Teala dikin, îman û baweriyê pê tênin û tiştê ku Allah Teala gotiye bike dikin û tiştê ku gotiye neke nakin, avana fî cennatin di bax û baxça de ne û eyûnin û di nava kehniya de ne. Ew kehniyê ku tê de diherikin. Û ji wan re tê gotin udxulûha bi selamin, bi selametî bikevine van baxça de. Yanî bi selametî, bi ewleyî tirs li ser we nîna. Aminîna bi emniyet. We neze'na û em derdixin, dikişênin. Ma fî sidûrihim, tiştê di dilê wa de. Dema ku me misliman kirine cenetê de, mutteqî me kirine cenetê de, ew tişta di dilê wa de em derdixin. Mîn xîllin ew kîn û buxd û hiqd û neyartî û nexweşiyê em ji dilê wa derdixin, îxwanen tev ji hev re dibine bira. Vêga li vê dinyayê tu dî hinek însan ji hineka aciz in. Kîn û buxd, buxda yekî dilê min de ye ya min dilê yekî de ya. Yanî em misliman birayê hev in jî em bira bira misliman in jî. Lê dîsa jî tu bikê nekê şeytan kîn û buxda birayê me yê misliman dike dilê me de. Kîn û buxda me dike dilê birayekî me yê misliman de. Bira birayê hevî ji eynî malê ne û misliman in, ji eynî malê ne. Dîsa tu bikê nekê adizî ji hev çêdibê. Êdî gava çûne cenetê, di cenetê de ev misliman kîn û buxdê ji hev nakin. Allah Teala wê kîn û buxdê, wê sîstema kîn û buxdê ji dilê wa dikişênê. Wê ji derdixê. Wa neze'na em dikişênin ma fî sidûrihim tişta di dilê wa de Min xîllin, ew kîn û buxd û neyartî em dikişênin, îxwanen tev ji hev re dibine bira. Û ela surûrin li ser textê xwe ne. Li ser textê xwe paldayîna, rûniştîna, gêrkirîna, muteqabilîn û berê wa jî lev e. Berê wa li hevdû ye. Yanî ti kes pişta kesî nabînî. Di cehenemê de Yanî pişta kevî kesî nakeve kesî. Pişta wî kete min, pişta min kete wî. Yanî carna tu dî pişta hevalê min ho li min ho dibe. Pişta min ho dikeve hevalê min ho. Berê min ho go lev bê ana însanî go keyfa min ho jev re were berê min ho yê li hevdû bê. Go min ho jev adê tê min ho pişta xwe didê hev. Însanekî ku keyfa min jê ez çûme deverekê keyfa min jê re nayê ez berê xwe nadimê de. Ew berê xwe nadê min, ez berê xwe nadimê de. Ev elemetê ku em ê ji hev aciz in. Wate ku min ji hev hez bike berê min hol hevdû. Allah Teala di cenetê de jî Mislimana ji bo ku wê kîn û buxdê ji dilê wa derdixe êdî berê wa li hev e. Muteqabilîn e. Berê wa wilo li hevdû e. Û la yemessuhum Dest nadê ehlê cenetê, fîha di cenetê de nesebûn te'b nîne. Di cenetê de te'b nîne. Ya ha niha ez î tî me. Heta ez avekê vexwim ez te'bê ez ê bibînim. Ka here avê bêne, here ji derve, here ji kehniyê bêne, here ji çalê bêne. A li wir e jî ka rabe ser xwe, here silhî bêne, here zerikê bêne, vir de wê de te'b e. Xwarinekê heta ji xwe re çêkim, here wê bişixule, pera bêne, xwarinê bikire, ji dikanê bêne, vir çilo bike, çawa bike, fir de vê de sed tehm. Ava baxçeyê sêva li vê dirê ye, li hewşê ye, heta ew sêv em dênin û şîn bidê û çê bibê, ava şîn daye, Allah Teala rehet ji me re çê jî kiriye, niha dilê min çê sêvekê, pirteqanekê, mişmişekê, hejîrekê, tirhekî, Ka te'bê bibîne here, here şêwla, here cêlekurî, here nizam kûdê, here Eymetrûn, here xirba, here benê bazîra, here çema. Ev yê derdora Xelîl ya, ev Xelîlî zanin va dira, çewrê me yê Xelîl ya min got. Min çiqas zehmet e. Te'bê tu dibînî. Cennetê de ne wilo ye, te'b nîne. Tişta ku dilê te çûyê de hate ser dilê te otomatîk heme dest xwe re hazir e. Mesela hat dilê min de dilê min çû çi hejîr e. Teq hejîr wê li ber min hazir be. Dilê min çû tirh, şebeş, petîx hazir e. Dilê min çû sêv, pirteqal, mişmiş, xox hazir e. Bi dest xwe re. Dilê min çû avê bi dest xwe re hazir e. Te'b tê de nîne. Wa ma hum mînha bimuxrecîn. Û jê dernakevin jî. Evan ehlê cennetê ji cennetê jî ebeden dernakevin. Xew nîne, mirin nîne, nexweşî tune ya, tuwalet nîne. Tiştê pîs û qirêj û çepal, gotinê fehş û çepal ji ev nabihîzin. Ev ji misilmanan re ye, ji muteqînan re ye. Nebbi îbadî, ya Muhammed ji van ebdê min e muteqî, ji van ebdê min e bawermendê misilman re bêje. Îxbar bike. Ennî enel Gafûr er-Rehîm, Ez Gafûr im, hemû guneha efû dikim. Ey ebdê min ê misliman, gunehê we hebin jî tobe bikin, ez ê we efû bikim. Er-Rehîm, ez ê rehmê li we bikim. Lê belê we enne ezabî, û ezabê min ji gunehkara re huwel ezabul elîm, ezabê min ezabekî dijwar e, bi êş e. Ev çi? Ya Muhammed vêya ji ebdê min re bêje. Ji ebdê min ê bawermend re bêje ku ez ê Xefûr û Rehîm im û bêje ku ezabê min ezabekî bi êş e. Ji kafira re û ji gunehkara re ezabekî bi êş e. Yanî ji xwe kafir cihê wa cehenemê ye. Ebdê min ê misliman gunehê wa hebin jî ez bixwazim ez ê wan efû bikim û bixwazim jî Ez ê wa ceza bidim, got cezayê wa xilas, bê min çiqas ceza ji wa re xwest piştî wî cezayê wê dîsa wa têxime cenetê de. Û ya Muhammed vê jî ji wa re bêje, Ve nebbihum an zeyfi Îbrahîm û ji wa re behsa mêvanê Îbrahîm jî bike. Aydî bila dersa me li vê dirê bimênê, ew mêvanê Îbrahîm Ew melaîketê ku hatibûn ku mizgîniya kurekî bidinê de û ku em ê çin qewmê Lût Em ê bine helakê. Lût pêxember deverekê pêxember bû, Îbrahîm deverekê pêxember bû. Got em ê herin qewmê Lût em ê bine helakê. Ê got ew pîsîtiya ewil, fehşatiya ku zilam û zilam pevre qûnekîtiya got got niha ev partiyê siyasî, ev partiyê wê siyasî vî tiştî qebûl dikin, van dewlet û orgutê layîqê demokrat got qebûl dikin. Ewil Qewmê Lut 5000, 4000 sal berê ewil van îcad kir. Beriya hingî ev pîsîtî nebû. Beriya hingî ev pîsîtî nebû. Got em ê çin wî qewmî bine hilakê, barana kevira bi ser wa de şênin û ba Allah Teala bajarê wa serûbino kirin. Niha van kafiran ji me re dibêjin bê misliman gerîcî ne. Yaw ê gerîcî win in. Ê paşveçûyî win in. Ev pîsîtiya ha 5000 sal berê ewil qewmê Lut derxist. Win li pey pîsîtiya 5000 sal berê diçin. Beriya hingiya pîsîtî tune bû. Tişta ku Allah Teala dibê qirêj û çepal û fehş û pîs e, hûn cahil in ji wan re gotiye cahil û nezan. Yekî zane û reşîd, aqilmend û hişmend nav we de nîne. Maneya wê ev e, însanê ku vî tiştî biparêzê, cahil e, qirêj e, çepal e, pîs e, hişmendî pê re nîne, aqil pê re nîne. Îro va siyasetmedarê we wekirine Rebbê xwe, wekîlê xwe, wekirine îlahê xwe vî tiştî diparêzin. Vî tiştî di nav we de bela dikin. Ev sed sal bû ereb û tirka di nav me kurmanca de ev pîsîtî bela nekirin. Partiya bi navê kurdîtiyê derket, rêxistin û orguta bi navê kurdîtiyê derket, qûnekîtî di nav kurda de bela kir. Dayikê kurda ku xwendin û nivîsandina wan tunê nizanin bixwênin binivîsênin, meşek Civînek çê dibe, dibê qey ev civîn wê heq û mafê me Kurda ênê. Diçin bi wa kirasê xwe, bi wa cilê xwe yî nuxmandî, bi wa cilê li gorî Îslamê, bi wa kiras û şelpe û terhî wê herin, ew pêşkêşê wê partiyê êz ew xort û mortê wa dire ê go pîs bûne, wê wa pankartê qûnekîtiyê yê qûneka wê kirin nav lapê wa de. Nizanin li ser wê pankartê li ser wê çi nivîsandî dibê qey di vir de gotiye heqê Kurda. Bila zimanê Kurda jî weke Tirk û Ereba serbest bê. Nizanin rebena. Lê ê serekê wa pêşkêşê wa aqilmendê wa yanî goya ê go aqil didê wa ev pankartê pîs dikê nav lapê wa de. Wî dî ka bila ji wê pîrekê re bêjin ey pîrekê tu zanê ma di vir de çi ya? Yanî gotiye bila mêrê te zilamekî dî re pîsîtiyê bikê. Wê vereşê. Dilê wê wê bixelê. Got bê ev pankarta destê te de gotiye yanî bila zilam û zilam yanî mêrê te jî herê bi zilamekî dî re zilamekî dî werê mêrê te re pîsîtiyê bike. Got bê wela wilo nivîsandiya. Wê ji wê mitîngê derkeve. Wê ji wê civînê derkeve. Wê lanetê li wan barênê, qebûl nake. Lê wan dixapênin. Nizanin, dibê qey bahsa heq û mafê Kurda ye. A êdî bila û bimêne derseke din ê. Me di xêr xweşê de Selamu aleykum ve rehmetullahi ve berekatuhu ve axiru da'wana enelhamdulillahi rabbil alemin daxwaz û bangewaziya me herî dawî eva. Hemd û pesn her ji Allahê Rabbin û Rabbê alemîn.